İnsan her dibin markaya bajir. Yani bu amedeci demek ki dibêjin Mevlud Xan Mustafa mere dizanek ve markaya ki amediye. Bi dengê xwe, bi sevta xwe, bi hebûna xwe, bi ilmê xwe müzikê. Çima ev çêroka te müzik ew hat kurtek behs bikî. Kengê dest pê kir? Şeki Abdüselam. 6 sala min Diyarbakır Mevlud Xanî kir. Bele. 6 sal. Maşallah. Berê piş Sûrê xanî tu nebûn. Temam nav bedena Diyarbakır bû mal. Hinkî li derva Yenîşehîr hebû. Yani roj hebû min şeş heb mevlud dixwand. Roj. Te cenaze da dixwend, de ayda da. Daveta da. Her şeva inî davet hebû. Li hewşê van hewşê Diyarbakır. Yani davetin İslami. Ya daveta davul zurna Müslüman daveta çalgı çil lê xistana şeva inî gerek mevlud bidana xwendin. 4-5 saliya xwe da ez diçûm xocê. Bele. Dersa Kur'an'ı. En meşhur hafız-ı Diyarbakır Hafız Abdullah Sertî bû. Midiçûl demî dersa Kur'an'ı xwend. Roj ki mijêr got, hocam ez destê te ramîsim. Bavê min ji min re dibe tu yî bibî melle, herî gunda bibî feqîh. Diya min dibe tu yî mekteb bixwînî, tu jî ji min re dibe tu yî bibî hafız. Ya ez çend perçebim, ez ê bibim çi? İca keniya. Roj ki ez mektebê bûm anî müezzin Xwedê çû minare anahtarê minare, kilîta minare avêt hewşa mektebê got ez diçim emeliyat dibim. Ezana Diyarbakır, ezana Palu Camiyê Mêlik Ehmedê ye. Ezanê tu yî bixwînî. Ya min got nizanim ezan bixwînim, çi got ulan ji min re çi lazim e? Dixwazî bixwîne, dixwazî nexwîne. Müezzin hevî, resmî. Mal erdê ya Rabî, zane dengê min xweş e. Davet mevet çêdibûn ya zava dibirin berê maya digot li ber zavê. Maya yani... Maya gazelkî di Türkiye. Ye daveta ye ne daveta ye solo ye. Ana vakta ew dengbêj ew kê dibe ya tu huma kuşî yükseklerden seslenir. Heyet bir avadaş bu biranın evi roje piçke kitapları beji. 7 yıldır derde derman ararım yar. Hiç demezsin derde derman bende var, bende var. Peşi azava bir adat xwendin. Gece piştî tekbir danîn. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah, Allahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Ev tekbir dağıt gotun hatta 10 metre, 15 metre düşü disa disekini disa mayaki dene dağıt xwendin, yekê dene mayaki dixwend. Hatta zava devê derî tekbîra bi evka dibirin hundir.